Temaşevanên hêja her kesî bi komkujiya Xerebaşkê bihîst. Dema ku êrîşek li ser malbatekê de pêk hat ku pênc kes jiyana xwe ji dest dan, pênc kes jî birîndar bûn. Yek ji wan birîndaran niha li bajarê Kobanê ye, Fatma ye. Ev keçika delal yê ku li kêlek min e niha. Fatma di wê êrîşê de, di wê komkujiyê de her du lingê xwe winda kirin. Em dikarin Fatma nîşan bidin? Temaşevanên hêja dibe ku hin dîmen zor bin jî lê ev rastiya bûyera ku qewimî ye. Fatmeya 20 salî her du lingê xwe winda kirin. Bûyerekî gelekî giran de derbas bû ku li kêlek wê her sî bireyê wê xort jî hebûn di wê malê de. Ew bireyên wê tiştek pê nehatin lê Fatma berçava rewşa wê bi çi rengî ye. Ka em niha bi xwe em ji devê wê çîrokê guhdar bikin. Fatma kerem kir. Yanî niha jî me behs dikir ku diyar e tu keçikekî bihêz î, bûyer çiqasî giran be jî ema tu ji me re bibêje. Ez bibêjim. Em me berê vê derkê dixwend em Kobanî bûn. Ê malbatê xwest ku em herin em gî cem hev bin. Rewş xerab bû got werin cem me bin. Wê rojê de zavê me hat, Ebdo, ê ku diya wî û xwişka wî jî çûn di wir de. Hat em vê re çûn, em vê re çûn ku me bibe mal gund. Di wê rê de rê ku darê gund hate girtin. Em wê şevê wir raketin. Gotin kê peya gî xaniya kî rakevin, jin jî gî xaniya kî rakevin. Birê min xanî peyan raketin, ez jî gotima xalo çûm xanî jinan raketin. Erê der dorê saet 11:30 de lê dengekî pir hat û carekê min dî wanî dişewitin me û wanî dûman û em bê toz sufetî min dikeve dişewitin me. Fikran bê xewn e. Min ban dotma me xwe kir min dî kesek tune. Ku min çavê xwe vekirin min dî dor min gî xirabe ye. Û kesek tune tenê dengî kurî dotmamê min Mesrûd û jî çûçik pênc salî nigê wî jî birîn bû digiriye. Ez wî nabînim bes dengê wî tê ye. Min got ez ser nigê min kevir hebû. Min got ez kevira ser nigê xwe wê dakim ku ez herim binê bika wî ku ye. Ku min kevir ser nigê xwe wê da kirin nigê xwe dî. Ku min nigê xwe dî min bang kir. Min bang kir warga birê min hatin. Ez warga dîm ez rakirim. Em bê zavê me jî ewna jî hatin kurkê çûk derxistin, dotma min jî derxistin û kê hîn heneke din ji bin da hene. Kê wan jî derxin şer dest pê kir nesekînî. Saet 11:30 de heta saet nehî sibê em warga li erdê birîn man. Me nikaribû xwe pê bihanda Na, na, me nikaribû. Dibêjin îshaf, îshaf tune. Makînê bi xwe me wînin rê tune. Dengê herbê nasekine. Saet 9:30 vîngan bûn misteşfa. Niha rewşa te çawa dike? Niha ez hinek te difikirim min çetin tê. Lê birê min, dotmamê min min re dibên bê xweş e. Ew ê xweş here, diyar e ku tu jî jinekî bihêz î, temenê te jî biçûk e, tu yê bikaribî temenekî hîn dirêj û xweştir. Îro tenduristî pir pêş ketiye, gelek tişt pêş ketine. Ekîd e wê çareseriyek ji bo wê jî were dîtin. Ya herî girîng hêviya xwe qut vekî. Temaşevanên hêja we bi xwe jî Fatma guhdar kir ku mirov matmay dimîne piştî êrîşekî ewqasî giran ku malbat tev da birîndar û şehîd nasê hevdu bûn li gel hevdu bûn. Hêzekî wisa gel wê heye ku ew ê jiyana wê hîn xweştir bibe. Bêguman êşa wê jî mezin e lê ev êş gelê Kurd hemî îro bi Fatma re parve dike.